Nûrî Şêxo, Hevserokê Encûmena Taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ji Şêx Meqsûd li gel min e. Kek Nûrî dema te xweş be, bi xêr hatî. Hêvî dikim hûn selamet bin berê her tiştî û min xwest bizanibim rewşa we niha çawa ye? Silav û rêz, şev baş. Ez jî dixwazim hûn xweş û selamet bin. Serçavê min. Rastî yanî ez dikarim nuqtekî bêjim. Ew piştî şerê gi berî vê du rojan bûye. Yanî di wê şerê de ez dikarim bêjim kîn û nifret ê gi tu bêjî 14 salan bav grûpê çekdar ê di bin pergala hêza parastina Sûriyeyê de li hember sêfîran bi wehşiyetekî bê sînor, bê serûber êrîşî ser taxê kirin. Di taxê de ana li ser vê tilfizyonê we jî însan şehîd ketin, însan jî birîndar bûn û mal û milk jî wêran bûn. Li ser wê esasê jî ez dibêm niha taxa Şêmexsûd û Eşrefiyê li hember êrişekî din yan jî qetil'amekî em bên rû bi rû maye. Ser vê esasê jî zanê yanê ev grûpên derdûrên Şêmexsûd û Eşrefiyê mumkîn tune ye xwedî soz bin û xwedî biryar bin û em bên ew rêkeftinê çêbûye û bendin hatine îlan kirin wana hurmet bikin û bi rêz nêzê bibin yanê binpê dikin hema zanê îtîfaq li cem wan qet tu qîmet û ne qedre ye. Naşiya Mexsûd û Eşrefê dûrpêşkirinekî pir zalimane daye. Evên hemû deriyên wê hatine girtin, hema tu konê bêjî Sûriyê giştî qut bûye û bi taybetî ji Helebê qut bûye. Ew rêbendên hene, hemû deriyên hene, em ê niha bikevin Xorasanî û Baxê jî derî girtine. Çûyîndin hatin qedexe ye, illa dibin şert û mercin ew bidin nîşandan. Aha. Kek kek Nuri te te yani Aha. Yani çûn û hatin derketina ji her du taxan ji bo cihên din yên Helebê tune ye? Yani çawa heye niha întiqalê Şêx Meqsûd ger tevayî derê tu pirsgirêk tune ye. Aha. Lê ema vegerê Şêx Meqsûd pirsgirêkekî pir mezin e Rê nadin wana li derve Şêx Mesûd dimînin. E baş e û xwendevan meselen Dixwazin vegerin nav. Xwendevanên zanîngehê yên cameê yên ku li Şêx Meqsûd in meselen diçine dewamê yan jî diçin karekî li derveyî Şêx Meqsûd dikin ew nikarin biçin û vegerin? Rastî vegerê wan pir zehmet e. Te dît rast êrişan tên, rast îhana tên, destdirêjiyê, biçûkkirinê, sixêfan em bên zane rastî wê jî tên. Lê ema şert heye. Yanî niha hikûmetê demkî ê gi Şêx Mesûd derê ser sera ser çava konê hemû Şêx Mesûd derê. Ê gi vegerê jî qet rê ji wan re tune ye. Ne seyare ne makîne çûyîn hatin tune ye. Hemû alavên jiyanê jî li ser Şêx Mesûd de tê qut Ti danûstandin di navbera wan de çênebûn. Kek Nûrî, ti danûstandin di navbera wan de çênebûn. Berê meselen tu bi xwe jî di danûstandinan de Hazir bûyî, mesela rêkeftina yekê Nîsanê heye. Di van di sê rojan de qet ti danûstandin di navbera we û hikûmetê de çênebû? Em ên tewasul heye, tewasul. Em ên li ser nuqtana nîqaş baş tê kirin. Lê ema pêkanîn hinek zane ev zehmetî ve. Pêkanînê ew sozê li bê dayîn. Yani mînak ji te re bidim zanê. Yani ew rêkeftin ne em giştibûn ev, mecraya giştî re jî em ê ragihand, em va 14 bendina yek û yek û pêk bînin. Emo çawa pêk nehat, ji ku de pêk nehat, kê nexwest pê werê, berjewendî kê tê heye pêk neyê. Helbet em ên Sûriyê jî wek Helebê jî bandor em ê hêzên îqlîmî derdor li ser Helebê gelekî mezin in. Ew grûpê di Helebê jî ê çekdar mesîrê Helebê giştî girêdayî wan e, Telîmat û tewcîhatê emên dewletê dexilînî di pratîkê de yekokî. Ber wê jî hikûmet dihêlê biryarê de qels e, zeîf e, bêwate ye, bêmane ye. Ew telîmatê dewlet didê yek ji wan jî pêk nayê. Ji ber vê ev grûp hemzat û hemşat in, ew telîmat û tewcîhat û perspektîfên dewletê Tirkiyê feqet pêk tîne. Baş e. Niha Jiyan li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê normal e, asayî ye? Mesela xelk diçin ser karê xwe, xwarine, vexwarine, kehrebe ye, înternet, rewş li wir çawa ye kek Nûrî? Walla rewş. Yani ez te re bêjim yani ancak gelekî wekî Şêx Mesûd kane vê jiyan bike di vê rewşê heyî de. Em vê nizane aramiyê wê tehdîd li ser jiyana gel belkî zêde tune ye niha. Ber vê asayîş li ser pêyan e û gel jî mil bi mil parastina taxê dike. Ev yek. Ê dudiyê jî tabî kar heye ger ê heye zarê ser karê xwe di hundir taxê de lê ev tevayî têr nake em vê nizanê. Ê ji ber vê jî kar kêm bûye em vê nizanê alavên jiyanê xwarinê kêm bûye ji ber ku tu makîne derbazî taxê nabe em zehmetiya re rû bi rû mane. Mazot heye, zivistan e, serma ye. Mesela ez bi xwe li Şêx Meqsûd mame ez zanim yanî mirovên Şêx Meqsûd, însanên Şêx Meqsûd Eşrefî çiqas însanên dirust û pak in bi rastî. Dema ku ez wî şerî dibînim kek Nûrî dema ez dibînim êrişî wan taxan dikin gelekî ez pê diêşim. Li zora min diçe. Mesela zivistan e nizanim di vê zivistanê de mazot dest xelkê dikeve yan na. Rastî ez te re bêjim, min got ancax Şêx Mesûd Eşrefî kare min li vê rewşê de jiyan bike. Di du Fêr bûne. Miletê Şêx Mesûd Eşrefî fêrî zor fêrî rojên zehmet bûne yanî. 14 salin em fêr bîne vê de perwerde bîne. 14 salin em vê zanê dûrpêşkirin. 14 salin em vê zanê di sînorêkî de zanê. Dewlet hemû ê Be's faşist ê ketî hilweşiyaye û niha hikûmetê me yê demkî hatiye eyne zihniyet niha li pêş e, eyne fikir li pêş e, eyne şêwaz li pêş e. Ber vê jî miletê Şêx Mesûd Eşrefiyê xwedî soz in, yanê dîrokekî wan î gelekî berxwedêr ê bi rûmet heye, dibêjin em kanin ji mirinê re bibin ser sera, ser çava, lê ji îrade teslîmkirinê re qet na. Yanî kes. Tu bendê vê nesekin. Aha, yanî ev şer, ev şer nebû sebeb ku xelk ji Şêx Meqsûd û Eşrefiyê koçber bibin. Di şeva şer de min dît yanî xelkê li taxên Şêx Meqsûd dîlan digirtin û stran digotin. Belê, birêz Dilbixwîn Qurban, niha li hember me êrişkî îlamî gelekî mezin heye. Bawer bike her tiştekî bervajî dikin, her tiştekî tar û mar dikin, her tiştekî gumana ser civakê çêdikin. Êrişik heye, fîtne ye, fesadî ye, dedexwedî ye, nakokî ye. Em vê ji bo îradeyê vî gelî teslîm bigirin. Yanê niha li ser sînorê me daxekî îlamî pir mezin heye. Ev yek Ê di diyê jî em ên hew hîsarê heye, serbest însan nikane here were, zehmetiya pir dibînê. Em ên hava mileta ji ber ev çandê berxwedanê elimiyaye, bi wê lomê jî ez dibêm bila ne hikûmetê demkî lê hêviyê bê, ji ber hikûmetê behsa ê behsî em ê nikanê encam bigirta. Helbet ev hikûmetê demkî jî ger aqil neke serê xwe ê nikanibe encam bigirê. Ji ber ku va gela îradê xwe teslîm tu kesî nake. Va gela xwe parêstiye. Lê em ne manê wê yekê ji Sûriyê qetiyane yan jî em ji Helebê qetiyane. Em beşek esasî resen ji ji Helebê ne. Em hemwelatiyê vî welatî ne. Ji ber ku niha sînorek dînane derdorî me wek dedî me tim û tim temambar dikin bi înfîsalê û înkê welatekî çêkin û têkiliyê we bi cûwa re Îsraîl re heye û têkiliyê we nizam kê re heye. Lê di pratîkê de a naqeş da bibêjim cudaxwazî, parçekirin, înfîsal ji terefê din dertê. Ji ber ku em di nav sînorikî bi tenê hiştine niha naxwazin em tevlî wan bin, em jî wek wan jiyan bikin. Tiştê ji wan re derê zelê bila ji vî gelî re jî derê. Em ên qanûnê heye ê însanî ê mirovayî bila vî gelî jî bigirê nav xwe. Em ji cudatiya gelekî li pêş in. Zihniyetekî olperest ê zanê siyasî Zihniyetkî îqsa em bibên zanê çûkkirinî însanan niha derece yekemîn didin pêş. Yanî li hember me tehdîd, em ê we bikujin û em ê we talan bikin, em ê jinî we bibin û em ê keçê we bibin, em ê mal û milkê we li xwe helal bikin. Yanî zanê ev 24 saetan li hember taxê heye. Lê tax ez bawer dikim hin îlamê jî hinekî fehm dike, hin siyasetê jî fehm dike, hin zanê ber xwe bidê em ê xwe biparêzê jî. Lê ez dixwazim hikûmetê Şamê yekser mudaxele bike. Ji ber ku ev pirsgirêk ê ku niha li Helebê heye 1% xizmet miletî Sûriyeyê û hikûmetê Sûriyeyê nake. Feqet ger xizmet bike ew dewletê ku. Ejendayê wî li Helebê hene dixwaze her tiştekî tarûmar bike ji bo karibe biryarê Sûreriyan bigire dest xwe Sûreriyan bo berjewendiyê xwe ji şixulandin. Belê. Ev ji vê dûr keve. Yani em mînakî kanim bidim na. Kek Nûrî. Min xwest vê bizanibim. Gotina dawî bi kurtî. Yanî ti Emr û qerarên muhafaza Helebê li ser we nameşin. Hûn bi xwe biryarên xwe didin. Na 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 muhafaza Helebê biryarê wê meqûl bê, îqsasê tune bê. Em vê zanê me ser sera ser çava ger zanê paxiş bê em çivan ew biryara li ser me jî bimeşê. Lê wedî daxuyanî kir em bibên zanê waliyê waliyê me yê zanê ê Helebê zanê Em bên tesrîhek dabû, rastî jî ev tesrîha ji rastiyê û ji heqîqetê dûr bû. Ji ber ku gelekî sêfîl medenî yê çawa êrişî ser hêzkî eskerî haqa çek û alav û top û tang û em bên racîmat hene. Ev hemû bervajî kirine. Ez te re bêjim yanî heta ev şaştiya waliyê me yê Helebê birêz Xerîb jî kişî ket nav wê xefkê. Yanî va gelî sêfîl medeniyê çawa şer bike? Yan jî berjewendî wî di şer de çi ye? Heke em vê şîrove bikin, dixwazin çi bikin? Dixwazin taxê dagir bikin. Dixwazin ne me îtîfaq kiriye, ne me bi hev re zanî ev peymanek çêkiriye. Gelo çima ev peymana pêş nakeve? Hûn taxên xwe teslîm nakin. Kek Nûrî, hûn taxên xwe teslîmî hikûmeta Sûriyê nakin. Em kanin entegre bikin. Em tedî 14 bendane bendik jî jê em xusûsiyetê gelê Şêx Meqsûd dêhlî çandî, îdarî û xizmetguzariyê de em qebîl dikin û ser wê jî mehr çêbûye, li ser wê jî îmze çêbûye, ser wê peyman çêbûye. Bila min li vê xwedî derkevin yanî ev îmze wexasa erzan e, Em cihekî resmî re berdevkê birêz Şerah re em rûniştin û me îtîfaq kirin û em jî gî bi ken û bi henek û kêfxweşî me û me rayê giştî re jî ragihand her kesî Sûriyeyê kêfxweşiyê xwe anî ziman û hêvî bi gelê Sûriyeyê re çêbî. Kî vê hêviyê dişkînê, kî dixwaze vê hêviyê ji ortê rake, di bin îtîhamî em ên zanê cûr bi cûr dan zanê ev welhasil zanê yanê lenî Sûriyê Heleb bi taybetî Heleb rewşek wê cuda heye. Heleb bi dest ev grûpi êg ne di bin kontrolê hikûmetî Şamê de niha hew seytere ye. Ew li pêş e. Şer kê dest pê kir? Yanê niha şer dixwaze hevdîtin çêbê. Şer dixwaze peymana dehê Azarê jî bi ser kevê û ê yekê Nîsanê jî bi ser kevê. Kî mudaxale vê biryarê dike? Ê ku ji vê îtîfaqê zirarê dibîne ew mudaxale dike. Belê. Niha ji bo vê xira dike divê ku va grûpna di nav liv û tevgerê ke. Belê. Gelekî spas. Mala te ava. Ez karim bangî li kê bikim qurbanî. Kerem ke, kerem ke, serçavê min. Ez divê televîzyonê wey hêca bi rûmeta. Sax. Ez ji bo raya giştî ê navnetewî ê hiqûqî, ê mafê zarokan, ê mirovan ji bo çar parçî Kurdistanê em dibên ev erk û ehlaqî ye. Dibê ku em li gelê Şêxmeqsûd û Eşrefiyê li Helebê em xwedî derkevin. Madî, manewî. Ji ber ku gelê Şêxmeqsûdê û Eşrefiyê di bin tehdîd û erkî gelekî mezin de ye, divê ku aqibetê ê sahilê jî ê duriziyan jî li Şêxmeqsûd çêbê. Ne tirsî hene, em ê bên zanê gora vê jî hemû gelê me heqê di seferberiyê keve. Hemû gelê me kanibe raya giştî hişyar bike. Em ên zanê kanibe zextekî çêbike ji ber ku yanê gel bi hacetê levatinê û diyalogê. Belê. Zor zor spas. Kurdan dengê te jî bihîstin. Kurd bi we re ne yanî ez vê ji we re bêjim. Kurd bi xelkê me re Şêx Meqsûd û Eşrefî û xelkê Helebê re ne. Gelekî spas tu bûyî mîvanê min. Nûrî Şêxo hevserokê Encûmena Taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ji Şêx Meqsûd. Mala te ava. Silav û rêz ji bo we û Rûdaw.